Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Azadiya kes bi civakê û azadiya civakê jî bi ya kes gengaz e. Azadiya civaka Kurd ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo gengaz dibe. Rêber Apo bi keda xwe ya 52 salan înkar û îmha Kurdan da rawestandin. Jina bi hezar sale hatî kulekirin û metakirin car din her car din der xist ser dîka dîrokê û xist nava tekoşîna xwebûyînê. Me jin û ciwanan bi keda Rêbertî, şehîdan û tevgera azadiya xwe nas kir, dest bi şerê azadiyê kir. Civaka ku di kesiyata jinê de winda kirî Rêber Apo di kesiyata jinê de lê dide qezenckirin. Hêza emperyal ji bo projeya Rojhilata Navîn ya mezin pêk bîne û serdestiya xwe ser herêmê herdemî bikin, hemû hêz û aliyê aliyê ji bo xwe asteng dikin ji holê radikin. Berî 27 salan bi heman fikrê Rêber Apo dîl girt. Bi tevaya 26 salan di bin tecrîdekê mutlaq de hat hiştin. Di encama têkoşîna 27 salan de Rêbertî bi dewletê da fêmkirin ku hebûna Tirka ne bi tunebûna Kurda, bereva jî bi hebûna Kurda dikare gengaz bibe. Bi sebrekî pir mezin kêlî bi kêlî rêya çareseriyê da avakirin û herî dawî însiyatîf girt dest. Bi vê re bi vê bi vê re 27 Sibata 2025 banga aşîtî û civaka demokratîk kir û bi vê bangê re Tevgera Azadiya Kurdistanê PKK û gelê Kurd bêyî didilî bersiv da hemû bangên Rêbertî û ya pêwîst pêk anî. Ev ji hêza Rêbertiya Rêberiyê ye. Bîr û baweriya gelê Kurd bi wî û qudreta hêza Rêbertî dide diyarkirin. Ji bo ev pêvajo ser bikeve teqez azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mercê me ya bingehîn e. Şerê şerê hey radiwestan gavê pêwîst ji aliyê dewletê ve bên avêtin. Bêguman wê rêdeçûn demê diyar bike. Weke wargeha Mexmûrê ev e du sal in em çalakiya nobetê ya fîzîkî ya Rêber Apo digirin û wê ev çalakî heya encamê berdewam bike. Ji ber vê jî em dibêjin azadiya Rêbertî azadiya me ye. Serxistina paradîgmaya civaka demokratîk a ekolojî û azadîxwaziya jinê, serxistina sosyalîzmê serxistina mirovahiyê ye. Em bi xwe re rêxistinkirina fîkra Rêbertî, jin, ciwan û gelê bindest bi xwe re rêxistin bikin û jiyanekî bi rûmet bi mirovahiyê bidin qezenckirin. Bijî Serok Apo, bijî yekgirtina gelan, bijî sosyalîzm, bê Serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo, Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe.